Zarokeke Kurd li Gola Meydankê ya li Efrîna Rojavayê Kurdistanê bin av bû û jiyana xwe ji dest da. Eliya Îsam Reşo ya 15 salî doh li Gola Meydankê bin av bû û derengiya şevê termê wê ji aliyê tîma berevaniya sivîl ve hate derxistin û ji bo nexweşxaneya bajar hat veguhestin. Jêdereke nêzîkê malbatê ji Welat TV re got, Eliya Reşo li gel malbata xwe di çarem roja cejna Qurbanê de çûbû seyrangeha Meydankê. Dema dixwest wêneyekê bigire bin av bû û jiyana xwe ji dest da. Eliya Îsam Reşo ji gundê Hesen Dêra ye, neşteciya navenda bajarê Efrînê bû. Gola Meydankê yek yan jî Bendava Meydankê yek ji cihên geştyarî ye li Efrînê. Şêniyên deverê û yên deverên din jî di rojên bêhinvedanê de berê xwe didin wir. Lê ji ber kûrbûna wê her dem û demekê welatî bin av dibin û dibine qurbanî. يلا شباب. يلا. لا لا لا.